içerisinde. Li ser rewşa dawî li Tirkiyê, rojnameya Herêt ya Tirkî da diyarkirin ku berî du rojan têkilî di navbera Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Amerîka Barack Obama bi riya telefonê çêbû û armanca wan ku rê bidin firokeyên hevgirtina navdewletî. Rojnameyê da zanîn ku her du alî li ser hejmarek xal li hev kirin û hin bendên ku li ser li hev kirine ev in, Xala yekemîn, avakirina navçeyeke aram li ser sînorê Tirkiyê bi dirêjahiya 90 kîlometrî û bi aliyê hindir 40 kîlometr ta 50 kîlometrî di navbera bajarên Mar û Cerablosê yên li gundewarê Helebê. Xala duyem, dive rê li pêşiya rêxistinên teror wek rêxistina Daişê û Cebhat Nusra li wê navçeyê were girtin. Xala suyem, dive firokeyên hevgirtina navdewletî yan firokeyên Tirk asîmanê wê navçeyê ji operasyonên asîmanî qedexe bike. Xala çaremîn, divê asîmanê Tirkiyê û firokxaneyê Encirlîk li pêşiya firokeyên Amerîkî û hevgirtina navdewletî tevî çek û mûşekên bi wan re vekirî be û alîkar be. Xala pêncemîn, divê avêjtoka Tirkiyê alîkariyê bike da ku projeya navçeya aram pêk were. Xala şeşemîn, bikaranîna firokxaneya Encirlîk divê bi hevrêziya serbazê hêzên asîmanî yê Tirkiyê be û gava navçeya aram were avakirin, wê asîman li ber firokeyên rejîma Sûrî were girtin. Xala heftemîn, ku ev lihevkirin hêzên Yekîneyên Parastina Gel YPG ne di armanca wan de ye, lê ku YPG êrîşî Tirkiyê bike yan jî ku gefê li ser Tirkiyê bike weke guhertineke demografî, wê demê wê Tirkiye derbas bibe da ku wê projeyê bisekinîne. Xala heştemîn, ku nabe ku ti hêzên leşkerî derbasî firokxaneyê Encirlîkê bibe, lê desteyên leşkerî bo alîkariya firokeyên hevgirtina navdewletî bikin wê derbas bibin û hejmara wan ji 40 leşkerî ta 50 leşkerî ne. Xala nehemîn û ya dawî, dive erêkirinê bidin firokeyên hevgirtina navdewletî ku firokxaneyên leşkerî yên Tirkî bikar bînin weke firokxaneya Batmanê, Diyarbekir û Malatya. Tê zanîn ku firokxaneyê Encirlîkê ya Amerîkayê ye û li bajarê Adanaya li başûrê Tirkiye û tê de derdora 5000 leşkerên Amerîkî bi cih dibin û bi sedan ji hêzên asîmanî yên Brîtanî û Tirkî jî li wir perwerde dibin. Amerîka li aliyekî alîkariya Tirkiye dike û li aliyekî din alîkariya hêzên Kurdî dike û berî du rojan Wezîrê Berevaniya Amerîkayê Carter seredana Herêma Kurdistanê kir û belgeyên Kurdistanê li nav hev xistin. Thank you for.